Bînera Neja yek ji wan mamosteyên ku em niha behsa wan dikin bi rastî li derveyî proseya xwendinê perwerdeyê hatine hiştin li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, li Şehbayê, li Efrînê niha mêvana me ye Fatma Bîlal, mamosteya ziman û wêjeya Kurdî rasterast li gel me amade ye. Fatma, dema we xweş be, yanî ez dixwazim hûn çîrokê ji me re bêjin. Îro roj rewşa him mamosteyan him jî a xwendekaran li Şêx Meqsûdê, li Efrînê, li Şehbayê bi çi awayî ye? Yanî daxwaza wan a di vê demê de çi ye? Piştî ev mijara hatina dewletê û entegrebûn yanî entegrasyona ku di nava qada perwerdeyê de çêbûye vê gavê him rewşa we çi ye hum daxwaza we vê gavê bi çi awayî ye? Serî de dembaş ji bo hemû guhdarvanên Ronahî TV. Di serî de navê min Mamoste Fatme Bîlal, mamosteyê ziman û wêjeya Kurdî ji Efrînê me. Îro weke guhdar û temaşevanên Ronahî TV tabî hemû temaşevan dengê heqîqetê guhdar dikin. Dema ku guhdarê Ronahî TV dikin dengê heqîqetê guhdar dikin. Di vê kêliyê de jî hemû hemû kes weke guhdarvan ne tenê deng û pirsgirêkên mamoste Fatme guhdar dikin. Hûn di vê kêliyê de dengê bi hezaran xwendekar û bi hezaran mamosteyên ku du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê û ên Efrînê û Şehbayê dibihîsin. Yanî hûn di vê di di vê kêliyê de ne dengê min dibihîsin, hûn dengê bi hezaran kesên bê maf mane dibihîsin. Belê, îcar yanî pirsgirêka we tam çi ye Fatma? Yanî çi bûyî ji we, rewşa we vê gavê bi çi rengî ye? Hûn niha çi difikirin ji bo perwerdeyê, ji bo xwendinê? Daxwazek a we a bi çi rengî vê gavê heye? Di serî de yanî dema ku em dibêjin şerê ku li Efrînê çêbûye hemû xwendekar û hemû mamosteyan tê de bêmafiyên wan çêbûn. Yanî dema ku di şerê Efrînê de derbazî herêmên Şehbayê mane gelek zor û zehmetî di aliyê perwerdeyê de dîtin. Yanê dema ku em dibêjin herêmên Efrînê dosyayeke taybet pêwîst e ji bo ku êş êşên ku mamoste û xwendekaran di Şehbayê de dîtine ji bo perwerdeyê dosyayeke taybet pêwîst e. Di wir de hemû xwendekar û hemû mamoste vê dibistan man heya demekê vê pirtûk diman di di sermahî û germahiyê de xwendina xwe temam dikirin. Yanê em hemû di wê demê de bê maf man. Ji koçberbûna Şehbayê heyanê ku hemû xwendekar û ji sêribî wan hemû xwendekar û mamosteyên ku derbazî herêma Helebê bûne di wir de jî gelek êş dîtin. Yanê dîsa di hundirî dibistanekê de sê danan xwendekar dihatin perwerdekirin. Yanê heyanî vê derecê mamoste êş didîtin û xwendekaran êş didîtin. Cihê xwendinê tune bû, pirtûk tune bûn. Ev giştî heyanî wê demê xwendekaran di wir de û tabî mamosteyan jî êş didîtin. Piştî wê piştî şerê Helebê jî yên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tabî navê navê mamosteyan girtin gotin ku em ê we tevlî entegrasyonê bikin. Em ê we demcî nava wezareta terbiyê bikin. Piştî wê piştî ku hemû mamosteyan navên xwe weke kitle radikin ji wezareta terbiyê re niha ji me re dibêjin her mamosteyeke takekes têkefin rabêta ku wê rabêtaya ku mamosteyan wan wezareta terbiyê ji me re hazir kiriye ku em navên xwe takekesî bidin. Takekesî navên xwe tomar bikin ji nû de. Piştî ku ewqas ked, ewqas sal mamoste xebitîne, di vê kêliyê de dibêjin takekesî navên xwe bidin. Ev yek mafê me di vir de hat xwarin. Di heman demê de dibêjin tenê zimanê kurdî. Ema em zanin ku li gel me mamosteyên ku zimanê îngilîzî didin, mamosteyên ku zimanê erebî didin, mamosteyên ku zimanê babetên bîrkarî û erdnîgarî didin. Ji bo wan yanî pêşeroja me çi ye? Heya niha di vê kêliyê de ji me re nehatiye şîrovekirin ku em weke mamoste em tevlî entegrasyonê bûne lê na. Yanî hemû mamosteyên Şehba, Efrîn û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em vê bersiv mane di vê kêliyê de. Û xwendekarên me, em behsa xwendekaran jî bikin yê ku ji me muhimtir in, di vir de jî xwendekar bê perwerde mane. Xwendekarên ku ewqas sal. bi xwendina xwe bi zimanê Kurdî dikirin niha dibêjin şehadetên xwe, bawernameyên xwe bibin û derbasî derbasî dibistanan bibin xwe tomar bikin hûn weke xwendekarên Kurdî wîn mu'teref in. Lê ema dema ku xwendekar derbasî van cihên perwerdeyê dibin ji bo ku xwe tomar bikin wan weke şehadeyên bi zimanê Kurdî qebûl nakin. Di vir de xwendekarên me li derveyî dibistanan dimînin. Ji bilî wê jî ji ber ku xwendekarên me ewqas em bi zimanê Kurdî, bi zimanê dayikê wan fêrî perwerdeyê dikin. Em ê niha çawa bihêlin ku xwendekarên me biçin minhacên bi zimanê Erebî bixwînin. Ê ser wan gelek giran be û minhac hatiye guhertin. Baş e Fatma yanî pirsgirêka we heta radeyekê hat fêmkirin. Baş e hûn niha çi dixwazin mesela? Bi zelalî vê gavê bibihêj. Hûn ji kê dixwazin? Berê we li kê ye vê gavê? Em di dawiyê de yanî wekî mamoste jî û wekî xwendekar jî em ji bo xwendekarên xwe bi hezaran mamosteyên ku em qalî wan dikin Em ji bo xwendekarên xwe minhaceke bi zimanê kurdî dixwazin ku xwendekar bi zimanê dayikê bixwînin. Yê duyemîn jî em dixwazin weke mamosteyên Efrîn û Şehba û her du taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê em tevlî entegrasyonê bibin. Yan jî ji me re di demeke herî nêz de were zelalkirin ku pêşeroja me çi ye wekî mamoste. Heya niha em weke mamosteyên ku piştî şerê Helebê çêbûye ev heşt meh in Ewqas mamoste heşt mehin bê fûn mane. Di vê rewşa vê rewşa zûr de em vê fûn mane. Em dixwazin were zelalkirin ku em dixwazin were zelalkirin ku ê rewş rewşa me çi be. An dem jî çê bibe yan çê nebe. Yani em dixwazin her tişt niha xalina werin. Pirsa dawî zê ji te bikim Fatma. Niha bi rastî hûn vê banga xwe ji kê dikin? Yanî hûn ji hikûmetê dikin, hûn ji rêveberiya Rojava dikin, hûn ji kê dikin ji bo ku ev ê pirsgirêka we çareser bike? Ya hîna zelaltir hûn dibînin kî berpirsyar e di ber vê dosyê de? Em dibînin ku em bi dengê xwe em dixwazin bigihîne hemû hemû cîhetên ku pirsgirêka perwerdeyê hildane ser milê xwe. Perwerde hildane ser milê xwe. Bi taybet Wezareta Terbiyê ya Hikûmetê, hikûmeta veguhêz. Yanî dema ku bi me re dibêjin em ê we bi tevlî demcê bikin yan tevlî entegrasyonê bikin û niha jî em vê bersiv mane, ev ji bo me êşek e. Em heya niha heşt heyv in vê fûn mane em dengê xwe radikin ji wan re ku bersiva me bi me din. Pêşeroja me û xwendekarên me wê çi be? Belê. Fatma Bîlal mamosteya ziman û wêjeya Kurdî ji Efrînê li gel me bû. Gelekî spas hûn beşdar bûn. Dengê xwe û him jî daxwazên xwe wekî mamoste û him jî bi hezaran xwendekarên Şêxmeqsûd, Eşrefiyê, Şehba û Efrînê bi me gihandin. Em jî hêvî dikin ku ev pirsgirêka we çareser bibe. Fatma gelekî spas ku hûn beşdar bûn. Spas xweş.